Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan, rûne me'lûm e li pêş me ne, bi qedr û qîmet in. Xwedê Teala bînê mineh Rebbanîyê hedîyê şandine ji ummetê Muhammed aleyhî selatu weselam rûne me'lûm bînê rûyê Erefe pê gunê me tê de afûn gelê misilmanan. Rê Erefatê çi siwaba xwe, em çi de'ê tê de bikin, çi evdelê e'malan e ku tê de bikin, taet û îbadetê tê de bikin ku heta Xwedê Teala pê gunê me af bike û rûca me jî me qebûl bike. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Innel hesenati yudhibne seyyiat. Rindî nerindiya pozmîş dike. Rûyê wanî me'lûm bi qedr û qîmet. Rûyê wanî hediyê Xwedê dayê me em dest xwe bernedin gelê misilmanan. Em tê de îbadeta xwe bikin, taeta xwe bikin. Rûciya xwe jî bigirin ku Xwedê Teala gunekarê biyê me af bike. Pê gunê me af bike gelê misilmanan. Rê Erefatê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Înnî ehtesîbû alallah en yukeffire senete letî qebleha we senete letî be'deha. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Rê Erefatê ûmdiya me ji Xwedê Tealan, Xwedê Tealan ecrî dide însên, salek guneyê î pêş te de af dike û î pê te af dike. Teqsîrê me heqê Xwedê Tealan de. Şûre kiribe, yaxlişiya kiribe, guna kiribe, ê mabênê te û Xwedê Teala Xwedê gî af dike. Salek gunê te af dibe gelê misilmanan. Salek guneyê te af dibe, salek xêr û ecr ji te re yazmîş dibe. Îbadetin, taetin gelê misilmanan. Hîn divê rûye germ in, çetin e, bes li cem Xwedê Teala pir bi qedr û qîmet e. Çetin e cinet jî nê qonayê gelê misilmanan. Di vê rûyê ezîm de Xwedê Teala Pêxember aleyhî selatu weselam dê Xwedê Teala ma min yewmin ekteru min en yu'tiqa Allahu fî ebden minen nar min yewmî Erefe. Di vê rûyê Erefatê Xwedê Teala pir însanan ji arê cehennemê xelas dike. Wana arê cehennemê dûra wan dixe lê eno çi ra? Wana xwe berva Xwedê Tealan da. Wana tê de rojî girt. Wana tê de bana Xwedê kir. Wana ji Xwedê Tealan xwest vê rûyê melûm. Ê rî Erefatê ji Xwedê Tealan bixwaze Xwedê Tealan kesî venagerîne. Heta rî Erefe çi tîne bilîsîn gelê misilmanan? Qiyametê tîne bilîsîn. Rûke çûke ji rî qiyametê. Wextê însan û mewqifî dinêre ser Cebelê Erefatê çiyê Erefatê gî sekînane çi tê birî me? Em dî erdê Erasatê ye. Binê erdî qiyametê ye. Hatine huzurî Xwedê Teala ne. Gî sekine bana Rebbî xwe dikine. Ji Xwedeyê xwe dixwazine rehmê wî û keremê wî û cinetê wî. Û ji arê cehennemê jî ditirsine. Dibê ya Rebbî tu dûra mexî. Xwedê Teala di hedîsê Pêxember aleyhîsselatu wesselam de wextî û mewqifî û miletî dibîne yubahî bihimul melaîke. Melaîka dibîne ebd îbadê min deşe malê dinê kirin deşekî kirin hatine malê min. Ji min dixwazine. Binê vê qiyametê tiştek bi te re tune. Ew binê kefenê gewr ew çay cilê îhramê li te ne. Em jî got heger Xwedê Teala nekire qismetê me Xwedê Teala bi qismetê me ke em ser çiyê Erefatê bisekinin bana Rebbî xwe kin got ew di derê de ku Xwedê Teala bi melaîkê xwe dibêje ya melaîketê îbadê min binêrin hatine cem min rehmê min û cinetê min dixwazin. Heger ku em bi şexsî xwe nê li wê erkê bûn em bi dilî xwe li wê erkê bin gelê misilmanan. Vê rûyê melûm ve rûyê ku Xwedê Teala fexr dibe bi îbadê xwe gişkî li ser Erefatê disekine ku heger em nikan bi canê xwe li wir bin em bi dilî xwe li wir bin. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Xeyru dua duau yewmu Erefe. Dua ane tero qedr û qîmet duaê rê Erefatê ye. Çi duayê em têna bikin ya Resûlallah? Pê re bêjin, La îlahe îllallah wahdehu la şerîke leh, lehul mulk we lehul hemd we huwe ala kullî şey'in qedîr. Çi re ve dua? Bi ve duayê bêje saetê talî, be'dî esr, sekînê ey bêje, di camê de bêje, ser nimiyan bêje. Rûyê xwe gişkî vê dayê bî La îlahe îllallah wahdehu la şerîke leh Ya Reb kes Xwedê tune xeyrî te. Kes ne layiqe îbadetê xeyrî te. Ya Rebbî rehmê te dixwazim. Wextî ku ew îbadana werga dibêjin Ya Reb mulk mulkê te Ya Reb kes me xelas nake Ya Rebbî xeyrî te. Em rehmê te dixwazin Ya Reb cennetê te dixwazin Ya Reb kes me xelas nake xeyrî te Ya Reb. Va dua tewhîdê ye, La îlahe îllallah wahdehu la şerîke leh, lehul mulk ve lehul hemd ve huve ala kulli şeyin qedîr. Ê Erefatê li wer ke ino, Ya Rebî em hatine cem te. Tiştek bi me re tune. Em hatine cem te ya Reb em e gunekar in ya Reb. Em ji ku eger ne li wî mewqîfî ne, ne li wî cihê Erefatê em bi dilî xwe li wir bin. Bî ya Rebî em hatine qapî te. Ya Rabbi me serê xatirê te va rê melûm girt. Ya Rabbi tu me hê rehmê te ya Rab. Tu me hê jinnetê te ya Rab. Tu me hê tu me af kî ya Rab. Teqsîrê me pir in ya Rab. Gunê me pir in ya Rab. Bes em zanin kes me af nake xeyrî te ya Rab. Em dua bêjin. Ji Rabbê xwe bixwazin. Vê rûyê melûm be ji dest me nerê gelê misilmanan. Vê rûyê Erefe bi qedr û qîmet. Ku Xwedê Teala hediye dane gunekarê bînê me, pê gunê me tê de af bibin. Fe Xwedê Teala me bike ew îbadê ku bêje rî Erefatê, Ya îbadî min gunê we gî af kirin, fe Xwedê Teala me af û mexfîret bike. Xwedê Teala me af û mexfîret bike.